Ne tenê ev nexweşxaneya ku we dîmenê wê dîtin, dîmenên taybet ji nexweşxaneya Şehba ya Swêdayê gihaştine ber destê me ku bi rastî di wî dîmenî de rewşa kampax, malwêraniya ku li wê derê çêbûye ji dinyayê re eşkere dike. Cenaze di berradan de ser hevdû komkirî ne. Pêdiviya wan bi derman û herwekî pêdiviyên tenduristiyê heye. Ne tenê ev, av û kehrebe jî li wê derê tune ne. Lîste bi navên birîndar û cenazeyan hatine dagirtin. Keseke di ber re agahiya dide bê rewşa nexweşxaneya Şehba ya li Swêdayê bi çi rengî em bi hev re lê binerin. Em niha li pêşiya Nexweşxaneya Şehba ya Swêdayê ne. Em îro li nexweşxaneyê hewcedarê hemû pêdiviyên tenduristî û tîmekî bijîşkî ne. Her wiha kehrebe û av jî ji ber qut bûne. Pêdiviyên biçûk ên tenduristî li gel me tune ne. Hejmarek birîndar û şehîd jî hene. Rewşa nexweşxaneyê zehmet e. وضع المشفى مأساوي اليوم نحن بالمشرحة هاي صور الجثث. Ev deriyê beradan e û ev jî wêneyên miriyan e. Mirî li ser hev kom bûne. Di her beradekî de zêdeyî miriyekî heye. نحن اليوم أمام المشفى وهي الشباب الجرحى الله يعافيهم. Ev jî yên birîndar in, Xwedê wan şifa bike. Vaye di dest û serê xwe de birîn bûye û derman û sîrom jî tune ne. Ev rewşa nexweşxaneyê ye, hewcedarî hemû tiştî ye. وأدوية ما في، سيرومات ما في، هاي وضع المشفى بحاجة لكل شي. يعطيكم العافية، هاي أسماء الجرحى. Ev jî navên birîndar û şehîdan e. Hemû nav belge kirî ne û bi dîrokên cuda ne. صحيح انه مش مبيضين بس قدرنا ناخذهم تعاونوا معنا القسم.